Rewşa li bendavê çawa ye? Dema we jî baş be, dema hemû temaşevanên Ronahî TV baş be li bendava berxwedaniyê nobetên gelên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê berdewam dike di roja 56an de bê navber gel ji hemû bajaran berê xwe didin bendava berxwedaniyê ku av û kehrebeyê xwe biparêzin. Vê bendavê yê ku avê û kehrebê dide zêdetirî 5 milyon însan li ser di nav Rojava de li vê derê her carê nobet tê guhartin. Niha îro wê kerwanên yan jî nobetdarên ji çend bajarên her kantona Cizîrê ji Hesekê, Dirbesiyê, Til Temir û Şedadê û Hol û Til Berak wê berê xwe bidin bajarê xwe û nobetî teslîmî gelê din yê bajarê Dêrikê û Rimêlan, Girgêlekê û Til Koçer û Tirbespiyê bikin. Her car gelên çend bajaran tên li bendava Tişrînê, li bendava Berxwedaniyê ji heştî meha çile heya roja îro ta roja îro parastina vê bendavê berdewam dike. Yanî divê ku niha gelek kesê ku me temaşe dikin dibêjin ku rewşekî şerî pir giran e li vê derê dibe ku yên çawa însanên ew qas berê xwe didin mirinê, berê xwe didin cihê xeter û tên li vê derê nobet digirin. Em dixwazin vê yekê zelal bikin ku bi rastî kesê ku tên vê derê bi rihekî fedekar him jî bi berxwedaniyekî pir mezin tên li vê derê hazir dibin, amade dibin ne tenê Gencên Rojava lê belê dayikên temenmezin, bavên temenmezin heya zarok li vê derê amade dibin. Peyama wan, mesaja wan, dengê wan yek e ew e ku wê heya dawiyê vê bendavê biparêzin, tu carî wê nehêlin dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê gavekê pêş de bavêjin. Belê Leyla. Gel li vê derê bi moralekî pir mezin roja xwe berdewam dike. Tevî ku em niha di meha Remezanê de ne îro çar roj ji meha Remezanê derbas dibe. Gelê nobedarê li vê derê rojiyê xwe ji aliyekî de digirin, ji aliyekî de berxwedaniya xwe berdewam dikin. Ez dixwazim vê bûyerê jî bêjim ku duho jinên ku ji bajarên Rimêlan Dêrik û Girgelekî û Tilkoçer û him jî jinên ku berê li vê derê amade bûn bi xwe re diyariyek ji bo Yekîniya Parastina Jin YPJ'ê amade kiribûn. Ew diyarî manewî bû, wateyekî wê pir cuda hebû ji ber ku hinek gotinên ji dil ji wan re nivîsandibûn û neqşeyên ala YPJ'ê dabûn ser wêneyekî û dixwestin di riya ragihandinê re vê diyariyê pêşkêşî YPJ'ê bikin ji ber ku divê ku mesafeta navbera bendavê û eniyên şer yê herî pêş tenê 10 kîlometre ne lê disa jî nikarin ev dayik xwe pê gihîjin YPJ'ê û vê diyarî bi dest teslîmî wan bikin ji ber wê jî dixwestin ku bi riya ragihandinê bi riya daxuyaniyekê bibêjin ku her tim YPJ di dilê me de ye her tim em ê piştgiriya wan bikin her tim jî wê ew li kêlek wan bin û disa jî li kêlek wê yanî di saetên pêş de wê gelên ku nobeta wan çar roj û pênc roj derbas bûne wê berê xwe bidin bajarê xwe û gelê ku duho şevê din gihîşte bendava Tişrînê ew ê berxwedaniyê berdewam bike heya ku nobet xilas bê û gelên bajarên din yê cuda yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê careke din derbasî bendava Tişrînê bibin.